Li bajarê Essenê, bajarekî Almanyayê zarokekî Kurd di şampiyona lîstikên hêza bedenê de yekem derket û ji aliyê Serokê Almanya Frank Steinmeier ve hate xelatkirin. Zarokê bi navê Hevend Ebdulîlah Yûsif di gera bîstem a wê şampiyonê de bû yekem. Hevbend sala 2011 li bajarê Qamîşlo ji dayik bûye. Ji sala 2016 ve bi malbata xwe re çûye Almanya li wir dijî. Ji Rûdawê re got ew li hemberî 150 listikvanan bi ser ketiye, yekem derketiye û dixwaze her demê jî yekem be. Navê min Hevend Yûsif e. Ez 12 sal im. Ez sefa şeşam. Ez ji Qamişlo im. Musabeqa Bundesjugendspiele hebû. Ez ê ewil derketim. Ser 150 kesî şada xwe sendim. Ser reîs tewqîya reîsê Almanya bû û ez dixwazim her tim ez bêm ê ewil.